ماكو احد شويه عنده رحم بهالشباب تساووا شويه يعاونونا خو ما شنو حرام ئەvەیە ڕەوشە فەزیلایە هەرچەندە تەمەنەوێ مەزنە و نەخۆشیژی پێڕایە لێ نەچارە ئامادەکاریان خۆ بکات ji bo zistana îsal چونکە ئەو سێ زارویên bêdayî xwedî diket Me cokê avê çêkirin da ku av biçe ji derve û neyê nava konê me ne ku bi şev av derbas bibe û em nexweş bikevin ez nikarim lê ez neçar bûm ku ez kar bikim ev zarokê hêdî hêdî alîkariya min dikin û dikolin lê ew jî diwestihin carekê ez axêta vêjim carekê ew her sê bi hevdûra axêta vêjin Miryama 10 salî ew kiça bi temen biçûk û xwedî dilek mezin بس الحواس مال الولاد خطيه ئەوێ cihê dayîk û babên xwe girtiye ji bo xwedîkirina birayên xwe أنا ساعد جدتي المتماتك ez harîkariya dapîra xwe dikem ji ber ku ew nexweş e nikare û sara cilûbergît me nînin kes bû me nahînît me pare jî nînin pê bikirîn dayîk û babên min jî yê mirîn Rewşa dapîr û neviyên wê bi zehmet bi rêve diçe lê ne ew bi tinê ji wî derdî dinalin belku ewrên reş hêdî hêdî wê bi ser kempê de hên û herkes bi les qesta xêvetên xwe dike ji bo xweparastin ji baran û hirobayî zarok jî komkome li cihên germ dicivin Rengê zistana îsal wê hintiya dijwar û bi zehmet nebît wekû zistanên borî lê ji bo wan wê zistaneka pirî serma bît ji ber ku ew aware ne û dibin tenke xîvetekê ve wê jiyan bikin nizanin barana îsal wê berevkîre bibin Nalîn berwarê Roda û Kempa Hesenşam